Hêvîdar dema te xweş be. Li ba te coşeke pir mezin ji xelkê heye hejmareke zêde. Em dixwazin te atmosfera li wê de ji me ragihîne. Rewşa festîvalê wê saet çi dest pê bike, kî wê tê de hazir bibe, bernameya festîvalê çi ye? Yanî agahiyên zêdetir di derbarê de ji me ragihîne kerem bik. Belê Aras roja te jî xweş be, dema hemû temaşevana xweş be. Îro şeşemîn Festîvala Çand û Hunerê ya bajarê Girê Spî yê dagirkirî ku ji sala 2019 de ji aliyê dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê ve hat dagirkirin. Şeş sal in bi awayekî zehmet, şeş sal in bi tengasiyên pir mezin Em bêjin festîvalê xwe bi vî awayî dewam dikin. Niha hîro ev festîval bi armanca derxistina çand û huner, folklora Kurd û Ereb ya Tirkmen ya ku li bajarê Girê Spî dihat jiyankirin, wekû ku li pişt me dibînin bi sedan kes ji kantona Firatê hatine. Rastî jî her kes bi rengê xwe yê Ereb bi çanda Erebî, yê Kurd bi çanda Kurdî. Di vir de bernameyê berfereh jî wê çêbibne. Wê pêşbirka hespan hebe, xwarin tê çêkirin, nanê sace, gelek yanî bernameyê wan rengerengî ne. Zarok kêfxweş in ji ber jiyana li vir rastî pir zehmet e. Di nav van çolan de, di nav em bêjin tozê de dihêle roj bi roj hêviyên vegera bajarê Girê Spî xortir bibe. Kesên vê derê dibînin zêdetirî 1500 koçber ji warê Girê Spî û Girê Spî xwe ne. Rastî jî ev festîval hêvî ye ku îro dîsa her ku sal nû dibe ew hêviyên xwe xortir dibe. Vê festîvalê li bajarê Girê Spî yê dagirkirî dîsa pîroz bikin. Niha ji bo em berferehiya van detayan zanibin bi me re Rêveberiyê Kampeya Koçberên Girê Spî Mamoste Nîhat Mistefa. Silav ji te re. Vê festîvalê çêdikin. Yanî di vir de bernameya we wê çi be ye? Em xêretina we dikin serî de. Wekî hûn dibînin berçav e Festîvala Girê Spî ya Şeşemîn. Em li tevahî li civaka heyî em pîroz dikin û kesê me dişopînin ji derê dûr de rastî jî li wan jî pîroz dikin û di yê dudiyan em hevalê xwe yê çemberê şer wek Qesed, Yepeş em li wana jî pîroz dikin. Em rastî jî em pir kêfxweş in. Sala şeşemîn e em vê festîvala xwe em daha bîtir bi coşekî mezin bi miletê em bêjin civaka heyî bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi tirkmanê xwe ew kesê ku rastî jî dixwazin daha bîtir wek em bêjin ku ê em giştî Girê Spî derketin em li vir li vî muxeyemî em li vir her kes amade ne û her kes em rastî jî di vê wextê niha de di vê salê pêşiya me de dil bi dilekî germ em dixwazin yanî festîvala xwe heftemîn em bi hev re li Girê Spî jî em pîroz bikin û rastî jî em Kêfxweş in û ruxmî viqas êriş, ruxmî viqas êşkişandin, me dest vê çanda xwe bi gelê xwe yê hazir, bi kurdê xwe, bi erebê xwe, kesê ku heyî me dev jê berneda û dîsa jî em hazirin û amade ne, em e ya heftemîn jî bi hêza Sûriya Demokratîk, bi quweta me yê heyî, bi civaka hazir em e tev li Girê Spî pîroz kin û em xêratina we dikin û spas ji we re. Tiştekî din jî bipirsim, di demeke de hikûmeta me guhêz qirkirinê bi gelê hane kêm re pêk tîne wekî Elewî yan miletê Swêdayê we Girê Spî, Netewa Demokratîk, Biratiya Gelan bi çi rengî bi hev re jiyan dikin? Em hinekî durust bin, em ji hev re bêjin yanî wek civaka heyî, wek hêza me ya Qesedê heyî xema me ne tu kes e. Ne em bêjin dewleta em bêjin ya ku niha temsîla gelê Sûrî dike ne ew û ne dewleta Tirkan li wê derê her tim tehdîda dê me ne xema me kesek e em gelekî tenzîmkirî em gelekî girtî ne em ê bi vê hêzê jî ber xwe bidin û em ê bajarê xwe jî rizgar bikin. Gelek spas em bi hêvî ne. Demeke nêz de vegerin. Înşallah. Yanî em em jî hêvî ne bi me got bi hêza qeweta xwe bi hêza Înşallah em ê Festîvala Çand û Hunerê em li Girê Spî bev re pîroz bikin. Gelek spas Saad. Spas. Belê Aras ji xwe gotin ji devê wan e hêviyê wan ku di sala pêş de vê festîvalê li bajarê xwe her kes li gundê xwe jiyana xwe dewam bike. Aras em balê bikişînin li ser di roja îro de hikûmeta veguhêz wekû hikûmeta Sûriyê Ku îro Sûriye elesas bi tevahî bi rê ve dibe, lê kesên hane pêkhateyên kêm hertim em dibînin ku rastî qirkirinê dê wekû xelkê elewî li sahilê him xelkê dirûzî ji bona vê yekê jî em dibînin ku çawa li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê yanî girîngiyeke mezin ji bo va pêkhatan çi Kurd be çi Ereb be çi Tirkmen û Suryan be niha li vê derê em bêjin Çanda bazdanê ya dîlanê ya erebî tê girtin û wê hîn xelekên em bêm vê festîvalê berfereh bine ji aliyê Desteya Çanda ya Kantona Firatê û Navenda Çand û Hunerê ya Eyn Îsa de hatiye çêkirin. Xelk bi kêfxweşiyeke mezin niha li vê derê pîroz dike wek hûn pişt me dibînin. Rastî jî bi hezkirina mezin bi hêvî ne ku di sala pêş de vê festîvalê li bajarê Girê Spî pîroz bikin. Belê gelek gelek spas nûçegana me Hêvdar Heranî got bawekî zindî ji Festîvala Girê Spî ya Çand û Huner li gel me hazir bû spas ji bo mêvanê te. Her wiha em jî hêvî dikin got bê sala bê de festîvala xwe li naverasta bajarê Girê Spî li dar bixin. Gelekî spas.